Serê me tev de sax be, serê serokatiya me sax be. Bila qebûl bike, sebra malbata wî zêde ke, me jî ji xêrê bi kerametê wa bêbar neke, ji bo ruhê wî El Fatiha ma'a Selawat. Şehit namirin, şehit namirin, şehit. Hatî ser çava hatî serê gelê Kurd hemiye sax be. Serê gelê Kurd hemiye sax be ser çava hatî. Xwedê Kurdistanê rast kela bî tu derê heşt zendana lê nebe kela bî. Tu xatê kelamê qedîm kir tu xatê nebî. Allah mesele. Der eyyem Muhammed sallallahu Hava serbest da, şehîd serbest da, em bejna xwe li ber hemî şehîdên xwe ditewînin, em soz didin wa ew xewn û xeyalê wa yê azadiyê heta werin cih, em dikarin eynî ewê de em mizgînîkê jî bidin şehîdê xwe, ew xewn û xeyalê wa yê azadiyê em dikarin bêjin wa hêdî hêdî têne cih. Belê dubare em. Bejna xwe li ber şehîdê xwe ditewînin, em dibîjin serê malbata me sax be, niho jî mafê axaftinê em ê bidin wekîla xwe birêz Newroz Ayûp. Bijî û ev pêvajo bibe sedema dawîkirina şehîda ama bibe sedema azadiya vî gelê, azadiya bi hezaran girtiya, azadiya Rêberê Gul, gelê Kurd birêz Ocalan Carekê dî serê me sax be, sebrê ji malbatê re dixwazim, şehîd namirin, dubare dibêjim. Bê me tevlibûn kirî em sê salê bî îro emrê me hatiye 35 yanî gelek zeman nêvre boyî me gelek kişand malbat hemî çi ji we merî şehîdê me hemî kesiye hûn hemî ser xêre hatîn ser çava hatîn. Xwe me zêde bike ji bo ruhê wî El Fatiha ma Selawat. Abi.